1922. Pencereyek û mirovekî li ber kî. Rûyekî gilover, çavên reş wekî komirê. Porê kin û şekirî, eniya fire, guhên stûr. Bêvlekî lihevhatî, simbêlê zirav û lêvên kentijî kî. Bejnek zirav, kincên xweş, qirewata hevrîşim û dûmana çixareyê kî. Fikr û guman, bîr û şik kî. Mêvanên ezîz û birûmet, li ser navê Şarederiya Navçeya Nû hûn hemû bi xêr hatin vekirina Parka Mehmet Uzun. Meymanê ma yê Meymanê ma yê erciyayê şima pêro xêr ameyê. Saygıdeğer misafirlerimiz hepiniz hoş geldiniz. A niha jî ji bo axaftinê bike gazî Serokê Şarederiya Navçeyê Yenîşehirê Birêz Selîm Qurbanoğlu. Çok değerli konuklar, saygıdeğer halkımız. Halkımız için bir hizmet daha yapabilmenin mutluluğunu ve onurunu duyuyoruz. Yenişehir Belediyesi Mehmet Uzun Parkı'nın açılışına hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli Ahmet halkı, Büyük Kürt yazarı Mehmet Uzun, kalbimiz Ahmet'te artık ölümsüzdür. Birileri dilimize pranga vurmaya çalışırken halkımızla beraber bu prangaları tek tek parçalamaya devam ediyoruz. Tu mirina kalekî rind siya evînê rojek ji rojên Evdalê Zeynikê hêz û bêdewiya pênûsê mirina egîtekî antolojiya edebiyata Kurdî bîra qederê nar çiçeklerî ronî mîna evînê tarî mîna mirinê. Sahibi büyük yazar Mehmet Uzun'a bir kez daha selam olsun. Mêvanên ezîz hûn hemû bi xêr û xweşî hatin. Berî destpêka axaftina xwe ez wek Serokê Navenda Pena Kurd dilxweşî û kêfxweşiya xwe tînim ziman ku îro parqek li ser navê Mehmet Uzun tê vekirin û wê mayînde bimîne ji bo gelê Amedê. Û berî mirina wî jî ji bo ku xizmetê kirin ji bo şaredariya bajarê mezin di huzûra we de ez spasiya xwe li ser Navenda Pena Kurd ji wan re dişînim û dikim. Bi rastî Mehmet Uzun piştî mirinê gelek kes gelek tişta dibêjin lê hebûna Mehmet Uzun jî di jiyana xwe de herî kêm wek mirina wî deng dabû. Him di qada neteweyî de û him jî di qada navnetewî de. Ji ber wê hewce nake gelek gotina em di derheqê Mehmet Uzun li vir bikin, em pesnê wî bidin, em hinekî di xweştir jî bikin. Rasteqîniya Mehmet Uzun ev bi xwe bû ku bi dengê xwe, bi pênûsa xwe di qada navnetewî jî de şoreşa zimanê kurdî kir ku ew kesên bi sala înkara zimanê kurdî kirin, red kirin û neştin zarokên kurda bi zimanê xwe perwerde bibin. Mehmet Uzun yek ji wan kesa bû ku xwest bi pênûsa xwe, bi zimanê dayika xwe karibe edebiyata xwe bike û ji ber wê yekê jî mixabin koçî welatên Ewropa kir, ji vê de çû û bi hesreta welatê xwe jiya û pênûsa xwe her gav di xizmeta miletê xwe de bi kar anî. Ji vêna tu şik û gumana kesî ji me çênebû. Ji ber wê jî Mehmet Uzun yek xeyalek wî jî ew bû ez bawer im malbata wî û dostên wî nê hêja ên nêzîk wê baştir zanibin ku karibe li Kurdistanê bijî. Lê mixabin encex bi nexweşiya xwe ku wî jî texmîn nedikir ku wê tiştek wisa bibe di cîwaniya wî de demek zûtir vegeriya hat Amedê û jiyana xwe nîmayî şeş meh bijî deh meh bijî li Amedê borand. Û me wîna li vê de bi kêfxweşî pêşwazî kir. Konuşmasını yapması için Sayın Zozan Uzun'u kürsüye davet ediyorum. Merheba, heme bi xêr hatin. Ez berê her tiştî dixwazim spazê Firat Tanlî bikim ji ber ku ev proje Firat Tanlî bû û her wiha spazê Selîm Kurbanolî bikim û her kesê ku xebatê te derbas dibe. Eger we ji Memet bipirsiya, bigota Memet em navê kolanekî li te kin yan navê sikakekî li te kin yan navê parkê li te kin, ez di wî bawerî de min ku yê bigota navê parkekî. Ji ber ku park, şinahî, herrî hemû di xeyala wî de bû. Gava mesela behsa Cîzrê dike ev xeyalana tên xuyakirin meriv dibîne. Park ji bo bêhndayînê ye, ji bo westdayînê ye, westa xwe bigirin û her wiha ji bo yanî ji beton dûr kevin bikevin nava şinahiyê. Ji ber ku mala wî yek mala me yek li Swêdê hebû, di nava daristan, nava baxçe de bû, wî nivîs piranî nivîsê xwe di wir de dinivîsa. Ez gelek spas dikim ji bo hemû kesên ku beşdar bûn, hemû kesê ku emega wan tê derbas bûye. Pir spas dikim û ez bawer im hemû xwendevanê wî di nav vî parkê de bi cî bibin û car car em ê wî jî bibîn di nava xwe de. Bibîn di xweşiyê. Ma töreninde birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Sayın Başkanımıza ve bütün belediye çalışanlarımıza teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Evet, gerçekten bizler açısından çok değerli, asla ve asla unutamayacağımız yarattığı değerlerle, yarattığı eserlerle halkımıza çağdaş edebiyatı, çağdaş romanı kazandıran ve bütün birikimiyle, gücüyle halkımızın özgürlük mücadelesine adayan ve gerçekten Kürt halkını diasporada onurlu bir şekilde temsil eden Mehmet Uzun'un adına yapılmış olması bizler açısından büyük bir mutluluktur. Çok değerli dostum, değerli yoldaşımız, değerli arkadaşımız Mehmet Uzun'u da bu vesileyle bir kez daha rahmetle ve minnetle anıyorum. Li ser navê malbatê silavê malbatê ji we re tînim. Mixabin îro ew ê li vir gelekî kes hebiyane. Hem ji malbatê hem ji eşîrê. Burayê min pismamê Mehmet Uzun ew jî wekî nexweşiya Mihemed bi penceşêrê çû ser dilovaniya xwe. Ji ber wî teziya wî didome. Bi navê malbatê ez hatim û çend kesem li vir in. Mihemed ne pêwîst e ku ez bi we bidim naskirinê. Ez bawer im hûn giş Mihemed ji min baştir, ji min zêtir dinasin. Tenê ez ewil hinekî rexnê xwe dibêjim. Di heqê Mihemed de çi dibe em gelkî dereng pê dihesin. Wek ew bêşênayiya ji bo Mihemed çêbûbû li Çiyayê Mazî. Di telewîzyonê de em pê hesiyan ku ev tişt çêbûye. Lawa me ew e ku dibêje berî ev tiştana bibe xebera me jî hebe ku em jî bikaribin beşdar bin û hinek dost û nasê me jî hevalê Mihemed ê edebiyatê li vir li derveyê welat bikanibin di beşdarê va şênahiya va şahiyana bibin. Nuha jî berî vî çend roj car di komela nivîskarê Hewlêrê ji min re gotin ku em werin bîranîna sal vegera Mihemed û park vedibe, program çi ye, em dixwazin grûbek ji komela nivîskarê Hewlêrê werin. Lê mixabin me bi xwe program nizanîbû û me got em nikarin tiştekî bên, ew jî nehatin. Em gelekî spasiyê xwe ji şaredariya Yenişehîrê re navê Nevedê dikin û ji hemû kese re spasiyê xwe dikin ku beşdarî vî bûne û Mihemed ê we ye ne ê me ye. Bo wî jî me hinek got ku divê haya me hebe. Em jî wek xwendevanê Mihemed, wek şegirtê Mihemed divê haya me hebe, ne wek malbata Mihemed, wek ne wek merivê Mihemed. Gelekî spas dikim û bi xêr hatin. Dîcle me ez, dengê Dîcle, dengê ku qala te dike, welatê bi tenê, axa bêdeng, ez westiyayî, tu westiyayî, em westiyayî, hespê ku radibûn çargavê, şûrên ku ji kalanan dihatin kişandin, topên ku diteqiyan, ordiyê ku dihatin û diçûn. Fermanên ku digihîştin asîmanan, olên ku hawirdor vedigirtin, qesr û kelehên ku dişewitîn, kelepûr û talanên ku radibûn, hemû niha qêrînekî zirav di dilê te yê westiyayî de. Lê tu axa Nûh Nebî. Xwe rabigire, bi sebra Nûh Nebî, bi qendîla Yazdanê dilovan, nûr li pey reşahiya dûmanê, ronahî li ber tarîtiya şevê. Tu axa dilovan a kevnare ya însanetê yî. İnsanlık olalı beri kentler önem arz etmiştir. Başından itibaren beslenme, barınma, korunma amacıyla insanların yan yana gelerek oluşturdukları kentler sanayi devrimiyle birlikte iktidar karargâhlarına dönüşmüş, insanın toplumsallığına, insanın insana, insanın doğaya yabancılaşmasına neden olmuşlardır. Bugün bile bakanlar çıkıp Kürt dilinin yetmezliği, yetersizliği üzerinden fikir beyan ederken, Kürt diliyle edebiyatın, sanatın olamayacağını, hele hele eğitimin hiç olamayacağını ifade ederlerken, yıllar öncesinden, 10 yıllar öncesinde Mehmet Uzun bir Kürt edebiyatçısı, romancısı olarak zaten bunun ne denli geçersiz olduğuna tam da şahitlik edecek düzeyde çok değerli eserler bize sunmuştur. Bize düşen başta Mehmet Uzun olmak üzere birçok şahsiyetimizin ufuk açan, her türlü yasakçı, inkarcı zihniyete rağmen Kürtçe ile sanatın, edebiyatın ve bilimin ama aynı zamanda eğitimin de mümkün olduğunu binlerce, on binlerce yasakçı zihniyete rağmen kulaktan kulağa aktarılan bu tarihi birikimin, bu tarihi ve kültürel değerin yok edilemeyeceğini gösterdiler. Ez dibêjim ji bo jiyanekî bi rûmet, ji bo jiyanekî serkeftin, ji bo aşîtiyekî bi rûmet, ji bo xweseriya demokratîk an azadî, an azadî, serkeftin, serkeftin.